Di civakê Kurdî de tundûtîjiya dijî jinan heye û berdewam jin tûşî tundûtîjiyê û serederiya xirab dibît. Ta wî radê digihîte haletê kuştinê. Li serdemê korona de arîşên xêzanî zêde bûyne. Pitir civakî ye. Çiku meselen ew jî dîf meîşeta wan îhtîmal hindek cara meîşeta wan neyê dirist bîtin. Wan zalam meselen mal de şûl naketin. Jinik jî meselen meselen hez ketin tiştek hebîtin an mesrefê lê biketin, mesrefê li eyalî biketin pare nîne. Û ay korona wî rastî zêde bûbûn. Zêde bûbûn. Wez'ê wextê korona û hatin û çûn nebûn zêde bûbûn. Bes haliyen berev kêmbûnê çîtin. Yanî geş bûne hedekî teqrîben bûne 40 45 afret. Nûke kêmtirê lê hatîn teqrîben bûne 16 afretek. Li dîf amarên Rêveberiya Tundûtîjiyê dijî jinan, parêzgeha Duhokê di ev sala de rêza duwê dihê li ser astê Herêma Kurdistanê. 981 skala hatine tomarkirin û heft haletên xwekuştinê digel du haletên kuştinê û 11 haletên xwesotinê û 11 haletên destdirêjiya seksî hatine tomarkirin. Ji destpêka derketina koronayê kartêkerên kartêkirineka geleka nerînî li ser civakê kiriye bi taybetî jî yê Kurdistanê ji ber ku Kurdistan berî nike jî qeyraneka aborî dabî piştî derketina koronayê qeyrana aborî tundtir lê hat ser xelkî û mana xelkî di mal de ev çende bî eger ev sala rêja rêja tundûtîjiyê dijî afretê û xêzanê bi giştî rêjeka berçav zêde bîtin ji ber ku zelam mane di mal de û bêkar man ev çende jî bî egerê peydabîna arîşên navbera jin û mêra de heta digehtewî radeyê berdan jî zêde biye. Gelek egerên dijî hebûyne ku bûyne sebebê zêdebûna tundûtîjiyê ji wan a nebûna yasayê. Bi rastî yanî zor cara civakê me de eger kêşeyek hebît xelk penayê berî dibete ber silhêt eşaîrî yan def dîwanêt axa berî biçîte dadgehê. Helbete jî eqlê eşaîrî de pitir yanî penayê dibene ber kuştinê ev e tiştekî rûn û aşkira ye û em dibînîn û haletiyê zêde dibin. Tabiî piştî hatina vayrûsê korona ku li hemî cîhanê tesîratê aborî û siyasî û komelatî dîvxwînan ev babetê nû ke em lê behs dikeyn çi qekeş ew ê darê ku bûye egerê zêdebûna tundûtîjiya xêzanî bi giştî û dijî jinan bi taybetî. Gelek hokarê teyn berdewamiya van qeyranên siyasî û aborî tesîr kiriye ser derûnê xelkî wate ne bi tenê mawê vayrûsê hatina vayrûsê korona. Pêştir jî heman kêşe di vî civakî de hebûn. Kêşên siyasî û kêşên aborî ku bûyne eger tundûtîjî her hebûye belê berev zêdebûnê biçitin. Di vî maweyê de mana xelkî di jûr de û bêkarî tesîr kiriye ser derûnê hemî hewlatiya ji wan jî meselen texa zalama ku mayne di mal de bêkar mayne û nebûna dahatî di wextê xwe de wekiriye ku zalam tundûtîj bibîtin. Tundûtîjiyê ber jinê ku bê desthilat Jin li rêza duwê dihê civakê Kurdî de ev e jî vedigerî jin hişyariya civakî û zalbûna hizra eşîretgeriyê. Divê takê Kurd bihête hişyarkirin ku hebûna jinê hebûna zalamî ye. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.